Konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojava bi dirûşma Bi pêşengiya jinên Kurd Yekîtiya Netewî ya Kurd misoger dibe li hola Baxçeyê Azadiyê ya bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Ji partiyên siyasî, rewşenbîr, nivîskar, hunermend, rojnamevan, rêxistin û tevgerên jinan, nûnerên Saziya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ji Heleb û Şamê nêzî 300 delgeyê li konferansê amade ne. Ev xeteriyeke li ser destkeftiyên şoreşa jin ya Rojava ye. Ev xeterî ne. Konferans bi axaftina Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endama Komîteya Amadekar a Konferansê Perwîn Yûsif dest pê kir. Perwîn Yûsif piştî ku bi xêr hatina beşdaran kir û got, Bi vê konferansê wê bingehê dîrokeke nû, bingehê yekîtiya gelê Kurd bi pêşengtiya jinên Kurd bê nivîsandin. Em di şexsê we de îro em dikarin bêjin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî, heta ku em pêşengê şoreşa rasterast a şoreşa Sûrî ne, bi pêşengtiya we, bi xebatê we, bi tekoşîna we û rêhevalên bi hezarên jinê ku îro nikarîbûn werin hazir bibin, Em dibêjin şoreşa me şoreşa jinê ye. Hevseroka Daîreya Têkiliya Derve ya Bakur Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed diyar kir ku lidarxistina Konferansa Netewî ya Jinên Kurd rûpeleke nû di dîroka jinên Rojavayê Kurdistanê de dinivîsîne. Mîna vê konferansek jî li bê lidarxistin wan xala li wê derê bi giştî bêne erêkirin û bibe malê giştî civaka Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Pêkhateyên din jî bi rastî her car vê dibêjin, dibêjin Kurd gava ku yek bin em jî jiyana me jî misoger e. Tê mana ku yanî yekbûna Kurda bi rastî ji bo Sûriyê giştî girîng e. Îlham Ehmed, sîstema îslamî ya radîkal ya ku li Sûriyê tê meşandin bi bîr xist û wiha xeteriyê wê li ser jinan anî ziman. Civakek yan jî sîstemek tekrengî bi rengê îslamî ê ku îro Sûrî bi rê ve dibin, wê civakeke vê şêwazî jî were rêxistin. Ji wê xeterî pir mezin in bi taybet li pêşiya jin gelek xeterî hene. Wê konferans bi encamnameyekê bi dawî bibe. Jina Kurd li Bakur.